هەفسەرۆکە مەجلیسا باژارێ تلتەمرێ گولیخان سۆفیژی د چارچۆڤەیە کۆمیتەیە کۆچبەران یاکو کۆمیتەیە شۆپاندنا vegera کۆچبەرên تلتەمر û serêkaniyê ku çawa hatiye avakirin dibêje ku vegera kۆçberên Efrîn û serêkaniyê serkeftina dîplomasîya rêveberiya xwe ser e. Hevkirnê dawî bi hikûmeta Demkîr û bi Jeneral Mezlûm Ebdî re gihan gelek biryaran di hindirê wan de jî vegera koçberê serêkaniyê ya Efrînê ne. Ya Efrînê ji xwe dest pê hat kirin derbas bûn gelek millet vegeriyan jî xwe û kesê manî jî hazirtî ji wan dibêje bo got vegerin. Lê serêkaniyê rastî jî hinek hazirtiyê hêdî tên kirin. Rêjî berkî hatin vekirin ji di navbera Tiltemir û serêkaniyê de. Lê millet nikare vegerin cî xwe ji ber gomayîn di serasera satira de hene û em zanin satir di rewşa şer de hatin avakirin. Mayîn li wê derê hene yanî kesê got dixwaze her gundê xwe bibîne ya nas bike bê xaniyî wî cihî wî çawayî dere aliyê û dizîver vedgere li gundê xwe serdanekê li gundê xwe vedgere. Ji bo vê jî berî çend roja hevdîtinek hat çêkirin li vê de li bajarê Tiltemir di meclisa me de Komîte kar û barê koçbera bû meclisa Zirgan bû. Tev de rûniştinek çêbû hat nîqaşkirin got çawa em millet vegerînin cî û bo warê wan gundê wan hem ê di muxeyemata de rûniştînê hem jî ê got di nav gunda di belabûnê ê di Tiltemir rûniştînê ê li Zirgan li gundiwarê Tiltemir jî rûniştîne ji bo lê jî du komîte hatin avakirin. Komîtak li Zirgan wî kar bike yek jî li Tiltemir. Ev gundê me got hene wek Tiltemir şêst gund girêdayî me ne 24 gund di xeta cebhê de li alîvyalî satirin û sî û şeş gund jî ji xwe li aliyê dagirkirî bûn. An di halê hazir de ehsaek ji van gundar tê çêkirin. Çiqa millet wê vegerin van gundana çiqa hazirtiyê millet heye bi rastî jî ev pênc rojî teqrîben em lijna kar û xebatê xwe dikin lîstê xwe amade dikin milletê serdana meclisê dike ta got navê xwe yazî bike got gelek kes hatin şehîd xistin hatin bindestkirin ji alî dewleta Tirkî got axa Efrîn dagirkiriye û hîn mayîna wan heya roja îro jî li wê derê heye. Bi rastî milletê serêkaniyê û girê spî jî eyn ew metirsîn di dilê wan de ye. Bi taybet gelê Kurd ji ber got hezaran gelê Kurd serdestê dewleta Tirk hatine şehîd xistin lê heya roja îro jî cihê wan di serêkaniyê girê spî de heye û di gundewarê serêkaniyê jî de heye.